Bi rastî jî îro li Bakur Rojhilatê Sûrî berxwedanekî gelekî mezin çêdibe. Di nava vê berxwedanê de kesê ku dixwazin ji fikra azadiyê re pêşengtiyê bikin, kesê ku dixwazin îro rastiyê ku li ser erda Sûriye û Bakur Rojhilatê Sûriye çêdibe ji cîhanê re ragihînin. Kesê ku îro du heqîqetê mero kare di şexsê heval Nazim û heval Cîhan de vêna bibîne. Bi rastî jî ji 27 mijdarê de dema ku bûyerên dawiyê dest pê kirin, bi rastî di Sûrî de gelek guhertinê mezin hatin çêkirin. Him rejîma Baasê têk çû, ku nikarîbû heta rojekî li ber xwe bide. Piştî wêna jî rê dan ku HTŞê yanî Heyet Tehrîr Şam yanî ku berê navê xwe Cebhet Nusra bû rê danî. Yanî di Sûrî de guhertinên gelekî mezin hatin jiyan kirin. Ev guhertin bêguman ne ji 27 mijdarê de tenê dest pê kir. Berî wê jî dîrokekî hebû. Ku ji 2011 de krîza Sûriyê dest pê kir. Feqet ev krîz a ku heyî îro vegoriya çi mixabin mero kare bi vê bêje destkeftiyê dewleta Tirk îro di hundirê Sûriyê de ez herî dawî karim bêjim dema gelê Til Rifet û Şehba derket ew çadirê wan bile şewitandibûn çeta. Ji bilî ku mirov, jin, zarok qetil kirin. Li ber çavê mirovê wan qetil kirin û kesê penaber ê ku hatin ev çîrok pir bi dilşewatî gotin. Ema di di ji bo hedefgirtina heqetê de rojnamevan ji bo vê hedef tên girtin. Bi taybet rojnamevanê ku îro rastiyê dişopîne. Feqet bi rastî hevalê mîna heval Nazim, heval mîna heval Jiyan ku ji dinyayê re radigihandin ku ev kiryarên ku dibin yanî nakevin xizmeta exlaqî û mirovayî de.